Mîrza Emîr Hamid im. Hê salê bavê min wenda ye. Êdî tê alem meydaniya xwe ji bavê xwe dixwaze û ême çavê me rûya bavê me ye û em ji her kesî dixwazin gewîtîtî bi alîkariya me bike spas dikim. Êvar baş. Ez ca Emîr Hamid im. Em heft salî, heşt salî wî wendayî. Û em derin ku kes rê me nadê. Em çûn cem Mezlûm Ebdî jî tu tiştek nekir destê me. Em nezematê diwerî em xwe dabên wan kes tişkî nake destê me. Em recayê dikin em dexlê we denê. Hûn ê helekê ji me bibînê, xet ji me bê cîkî dibîn cîkî, alem peyva nexwe ji we dibêjin. Heger cem we yî Xwedê rehmê bide we, hûn ê ji zarokê me zarokê me bên rehmê. Va îdî tê ez zarokê me îdî zarokê xelkê bine wê bûnê bidî. Emela me Xwedê û nezemê dewrênî û Mezlûm Ebdî û hela ka wê çi destê kê ji wan derdikeve em ricayê ji wan dikin. Ew ê ji me re helekê bibînin. Jîkê em derin jîkî û her kê bêne cem me yî û em ji me têk cem wan û vê me nadin. Wala bê Xwedê ji çawa kir. Xwedê ji we razî be, Xwedê başar û Xwedê ji wan razî be. Hecî Muxlis Xwedê bi wan Rebî.